Tiştê me lexstî hinek jê seh hene xelat em bê hinek seh hene xelat. Yanî em mune. Li Encûmena Xocehî ya bajarê Hesekê ya Niştimaniyê Kurdî Beşar Emîn endamê Navenda Siyasî ya PDKSê semînarek pêşkêş kir li ser nirxandina xoseriya dîmoqratî ya hatiye karanîn ji hêla TEV-DEMê û felsefa ev xoserî li ser hatiye avakirin. Bi beşdariya hêjmarek ji siyasetmedara û endamên Encûmena Hesekê. Ji vê nedwê hinek mefahîm, mustelehat hene, ne bi qesda diddê filan, elan, sîraat û nizanim çi, bi qesda nixebê me yî theqafî, ê ê ilmî, ê zane, em li hev rûnên, em van mesela munaqeşe bikin, tiştê esasî ne, cewherî ne, em munaqeşe bikin, em ê me da diqeta wê, mulahezeyê me li ser çi ne, Em ê bigê ê min nerîna me, nerîna me ev tê de wek me wek me xwend wek me nivîsand me ser va dosta va hevala xwend. Ê me nerîna me ev e aranî din hebin musteqbelen wê li cînî dijî em ê bihewilîn çê bibe em bigê netîceyekê xulasakê heger ev ara seh in em jî pê bikin heger xelet e bere xeynî me jî pê nekin. Endamê PDKS'ê li Hesekê Berzan Silêman nerîna xwe diyar dike li ser vê semînarê. Em bi hewce nik em li ser van mefahîma bisekinin wek el mefhûm el umme demokratiye wek el îdare zatiye demokratiye wek zewal dewle piştî guftugoyek berfireh ji bal hemî kesê beşdar giyan wek sîxakek eva ya ne felsefeyî. Eva ya wek meşrûekî hatî ji bo tefnîda meşrûeyê qewmî bike, netewî bike, eva ya xidmetê bêhtir ji wan kesê ku dijîtiya meşrûeyê qewmî dikin, xaseten di vê qonaxa îro em dibêjin Kurdistan li ber avakirina dewletekê û elana dewletek kurdî. Nerînên beşdara bi giştî ew bû ku mafê miletê kurdî netewî di hindirê vê xoseriyê ne diyar e, Dara Ebdo, Ark, Hesekê.